Gewrê dema fermana fileyan de deh salî ye. Gundê Barisilê ya Bişêriyê dimînin. Ji malbata Hemoyan in, keça Hinoyê Hekîm û Henayê ye. Dema ku leşker û mîlîs li ser gundê wan de digirin, bavê wî Hino û birayê wî Hizniyê yanzdeh salî jî bi xwe re dibin. Hino bi awayekî rê dibîne û direve, xwe xelas dike. Lê Hizniyê kurê wî ya tevî girtiya dimîne. Wan navbera gundê Bolindê û Barisilê de gulebaran dikin. Hiznî di binê kuştiyan de dimîne. Sax difilite, dema şev ser de dikeve, derdikeve û direve. Dema ku leşker mêr û zarên kurîn dibin, hizna şeş zarê xwe hildide û gund dertê. Diçin şikefteke gundê Meymûniyê xwe vedişêrin. Lê Cihê wan diyar dibe. Mîlîs ser şikeftê de digirin, Hiznayê û pênc zarê wê dikujin. Pêrîxana diya Emînê Ehmed û Evdilayê Birahîm nahêle gewra deh salî bikujin. Dibêje hema bila tivinga Evdila ji jorê bîne xar, xar bibe jorê. Lê gewra Pir jar e, piçûk e, deh salî ye, nikare. Rojeke tiving dêsta dikeve, Evdila rikêf dike yê gewrê bikuje. Pêrîxan nahêle. Rojeke din Huseynê Seyro ji gundê Geverzo tê serdaniya Evdila Îbrahîm. Gewrêya halê wê ya pêrîşan dibîne. Ji wan re dibêje ku ka gewrê bidin ez bibim Salihê biraziyê xwe re meher bikim. Ji ber ku Eliyê bavê Salih ji ber wan ve hatibûye kuştinê nan nabêjin, didinê. Huseynê Seyro gewrê hildide. Dema navbera gundê Keverzo û Feqîrê re diçin, newalê de kuştî pir bûne. Ji bo gewrê netirse Egala serê xwe vedike Huseyn ser rûyê gewrê girê dide. Gewrê ditirse, dibije tu yê min jî bikujî. Dibije na keça min, kuştî pir in, ji ber wê yekê min xwest ez ser rûyê te girêdim. Gewrê hildide tîne gund û Salihê biraziyê xwe yî 15 salî ra meher dike. Hinoyê ji mirinê filitiye çend roa şûnda Dadikeve gund lê jin û zarê wî tun in. Koma kuştiya jî dibîne, hizniyê wî jî nava kuştiya de tun in. Ji wê şûndatir gund, çil û çiyan zarên xwe digere. Gundekî Silîva, Sînanê de hizniyê xwe dibîne. Hiznî ba malbatekê berxvan bûye. Ji malbatê dixwaze ku bila hizniyê wî bidinê. Lê malbat dibêje em ê ça bawer bikin ev kurê te? Ew jî dibêje sermilkê kurê min ya alî çepê de nîşanek heye. Rastî jî malbat dema sermilkê wî yî çepê vedikin dibînin nîşan heye. Lê disa jî hizniyê wî nadinê. Hino ji tirsana dibêje ez misliman im. Diçe mizgeftê tê. Nava Amedê de cih û war dibe. Lê rojekê berderê mizgeftê de ba çend kalan dema destmêjê digire, şaş digire çi kal tê derdixin ku ev ne misliman e. Hevjîna wî re dibêjin jehrê didinê û hino dikujin. Hizniyê yanzdeh salî çend roja ji dû çûyîna bavê xwe li çolê ber heywîne. Dibîne ku çend êrmenî ji qetlê revîne têne ba wî. Bi wan re xeber dide, wî heywanî wisa bêxweyî dihêle û ew jî tevlî wan dibe, serê xwe hildide û diçe. Ji salan şûnda, devî devî 30 salî şûnda gewrê êdî diya heft saran e, ji qaçaxçiyan dibîhê ku mala Ladoyê bizmamê wê li Qamişlo ye. Bi tevî qaçaxçiyan Evdilê kurê xwe jî dide dû xwe di ser Niseybînê re derbas dibin diçin bin xetê. Dibe mêvanê pizmamê xwe. Ji wan hîn dibe ku Hizniyê birê wê jî sax e û gundê Hilko dijî. Wê êvarê nêvanê pizmamê xwe ye, serê sibê re bê sebir ber ve gundê Hilko diçe. Ji dûr ve siyarek tê. Evdilayê xwe re dibêje law ew ê ku tê xalê te ye. Bi rastî jî dema siwar tê nêzîkî wan a, dema hev mêze dikin, siwar xwe ji ser hespê davêje jêrê xwişk û bira hev hev mêz dikin. Ser hev de digirîn. Qasî heftekî deh roja dibe mêvanê birê xwe. Dûr re vedigere tê. Wê şûndatir ne hiznî tê, ditirse ji ber ku bê yê bê girtinê an jî bi kuştinê ne jî gewrê diçe. Ji berî zivirandina wê ya Hiznî Gewrê re dibêje xwişkê me çe ba min bimîne. Lê dibêje birawo le şeş xwarziyê te jî li wir in, ez ê ça neçim. Dema 25 Tîrmeha sala 1990 de jiyana xwe dest dide, Gewrê gotina wê ye herî dawî, Ax Hiznî birayê. Qaltal çıxarıb, qaltal çıxarıb.